Hinek ji we hene dozê Xwedê li ji dozê Xwedê li ser jiyana wan heye an planek Xwedê ji te re heye. Lê ji nişkava we mizginiya Mesîh bihîst. Hinekan bi riya televîzyon an TV an belkî hinekan ji bi riya dost û hevalên xwe mizginiya Mesîh bihîstin û ji wê rojê de an ji wê demê de We xwestekên Xwedê ê berê li ser jiyana we hebî we ji bîr kir. Xêr e, ji ber ku we dev ser vî wazî kir û hîn li benda ê din disekinîn. Yanî ji we yê hîn hatin behwariyê we jiyana Xweda Mesîh, ji we yê ortaqê jiyanê we wazan e, ji we yê ku jiyanê we tenê isran e, Ji wê ku yonê Xwedê dixwaze ku bes hîn guhdarî we'za bikin. We'za rind in, baş in, mero jê fêr dibê, mero jê hîn dibê. Lê Xudan gozî we kirî ne ku hîn tenê gul we'za bikin, lê Xudan hîn rizgar kirin û gozî we kirî ji bo dozin mezin jî. Îcar tê xwestin tu wê dozê se bikê ku Xwedê çi ji te dixwaze. Ji ber ku em ne hemî hatine gozîkirin ku em gotinê Xwedê belav bikin. Baş e, tê xwestin em gotinê Xwedê belav bikin, lê her kes li cî xwe, lê her kes li ser karî xwe. Yanê em bibên karî te ku tu serekê welatekî ye, dibê tê xwestin di nav kesinê bi te re din disînin, kesinê bi te re dixebitin, Tu mizginiyê bi wana de heger tu şofêrî taksiyê ye tu karî xwe dikê û di ber karî xwe re demê Xwedê tu emir kir tu kanê dîsa mizginiyê Mesîh belav bike. Îcar vê yekê baş bizane bi her yek ji me Xwedê gazî kirî ku bi karekî rabe. Îcar ji te tê xwestin tu zanibê karî te çi ye. Carek din ez dixwazim vê gotinê dubare bikim, Xwedan tu rizgar kir û gazî te jî kir. Gazî te kir ne ku tu tenê gul wezan e, ne tenê ku tu bistirê. Hev tişt hemî baş in, meriv jê fêr dibe. Lê xwestekek Xwedê taybetî li ser jiyana te heye û ji te tê xwestin ku tu wê yekê zanibê. Belê, îcar xwestekê Xwedê ê berê li ser jiyana we hebî, we ji bîr kir. Xêr e ji ber ku wekî me gotiye, me demê xwe pir hindo kir bi wazo û baş em ji wê tiştna jî pir hîn bîn lê no hirû bisekine û seke Xwedon çişte dixwaze dev ser wê dûzê ke.